rejima kevin ya Sûriye hat rûxandin û heteşê hat ser desthilatdariyê li Şamê û hatina heteşê ya desthilatdariya Şamê ne bi serê xwe bû û ne got wek nûnertiya şoreşa gelê Sûriye bû bi qasî got ew wek pîlanek û pîlansaziyek ya hêzên derve mudaxeleyê pêvajoya Sûriye kirin û heteşê anîn ser desthilatdariyê û van hêzan li hev kir. Taybet piştî bûyerên Golxeza çêbûn û şerê navbera İsraîl û çend dewletên di herêmê de hevsengî hatin guhertin ji bo vê biryar dan îdî rejîm were guhertin. Yani ev ji yek sedeman bû. Lê ev heteşa gohat ser desthilatdariyê tu temsîliyeta wê ji daxwazên gelê Sûriyê tu neyê. Yani ew nûnertiya daxwazên gelê Sûrî nake ber û va cî wê ew esasen ti rastiyayê biner yani ev ana hikûmeta Golşamê çêdibe tikarî bêj wek partiya Be's lê çi çêbûyî guhertin têde aliyê wê rastgirin û ê xwedî rîne. Yani berê Be'sî riya wan tunebûn ana riya wan çêbû. û berê Be's wilo wek aliyê çepgir xwe binav dikir ana aliyê wê rastgir e. Ji ber vê yekê sazîbûyîn bi hemû rengê xwe dalî aborî de, dalî edaletê de, dalî perleman de, dalî hikûmetê de, dalî meşandina kar de hemû aliyan de temsîla rastiya Sûrî nake ana. Yani ana şêwazê got meşe ne şêwazekî got dibe ji va çareseriyek ji bo şoreşê pêk hat. Min er Şam bi xwe tê binavkirin got paytexta Sûriyeyê. Lê paytexta welatekî têkiliyê wê bi piranî herêmên Sûriyê hatine qutkirin û nikare di wan herêman de nûnertiya serweriya Sûriyê bike. Min et serî de herêmên got Tirka dagirkirine. Ka Şam çi qeysî li wir bi bandore. Yani ev hikûmeta vegihê zatî çêkirin. Di vê salê de çi qeysî karî bû di van herêmên dagirkirî de xwedî bandor bû, saziyê xwe çê bike û bi rastî em bêjin ev herem bûne herêmên Sûrî. Lê hîna ew herem destê Tirka dene û hîna dagirkirî ne. Wekî din herêmên beravê, mane ew jî herêmên Laziqiyê û Tartûs, mane ev jî Sûrî ne. Lê Şam nikare bi rengekî rehet nûnertiya xwe di wir de bide meşandin û bê ji va ev deverana jî girêdayî paytextê xebatê xwe din meşandin. Her wiha Başûrê Sûrî. Başûrê Sûriyê jî kiryarê gokirin bû di encama wê de ana wek bûnû du dewlet li kêleka hevcîranê hev. Wekî din jî Bakur Rojhilatê Sûriyê tê wek tê zanîn rêvebiriyek lê heye, rêxistinbûyînek heye, lê heta niha saziyekî dewletê lê naxebite. Tevî got peyman hene û îtîfaq hene. Encam çi derdikeve? Yani evê got ana li Şamê tenê karin behsa Şamê û beşekî ji Hemayê bikin. Hunekî ji Idlibê. Yani wekî din yani nikarî bêje ez nûnertiya tevayê Sûriyê dikim. Ji ber vê sedemê heger berê rejîm hebû, rejîm bi rengekî navendî bi zorê bijî bi hêza istixbaratê û bi hêza artêşê û bi hêza wekî din di tevayê herêmên Sûrî sazîbûna xwe çêkiribû. Lê ev ew jî tune. Yani salek qediya rejîm hatî rûxandin lê di vê salê de ne hikûmetekî hevbeş hat çêkirin, ne perlemanekî hevbeş hat çêkirin, ne komîteya zagona bingehîn anayasa binivîsîne ne ew bi hevbeş hat çêkirin û ne jî peymanê got hatine imzekirin ew peyman jî nehatine neketin pratîkê de. Yani li vê pêvajoya salekê binere di vê salê de Sûrî di valatiyekê ciyan dike. û dewsa wê valatiyê Sûrî îradeya wê hîna bêtir hat teslîmkirin ji hêzên derve re. û ew serweriya Sûrî nehat parast. Ku gine demokrat be û yani ne xwedî çandekî pêşketî ya ji bo rêvebirina civakê be wê nikare bi nûnertiya şoreşê bike. Bi rastî nava vê salê di me dît bê çi qeysî komkujî pêk hatin. Me dît bê çi qeysî zulm li insana hatin kirin. İnsan di Sûriyê de wilo lê hat got li ser nasnameya xwe bên kuştin. Yani ji yekî pirsid bê te Alewî bes bêz Alewî me serî wî jê dikin wî dikujin. Yan jî yekî got ne li gorî wan be pêr natefeqin. Meselen li herêmên beravê
دەستپێکا ساڵێ de dest bi êrîş kirin bi hezara insan kuştin û bi hezara jin revandin heta niha jî ew kiryar berdewam in li Swêda jî wisa kirin rast wê de berxwedanî çêbû milletê wir ev qebûl nekirin ev kiryar lê çi ji dest wan bê dikin yani ev hêzên got ana Şam xistin li dest xwe bi şêwazekî pir xerab nêzîkî civaka Sûrî dibin û ne tenê wisa li heremên mesela li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî wisa kirin êrîşî taxa kirin xwestin van taxa bigirin têxin dest xwe lê tişta baş çûbû milletê me berxweda yani mesela eger berxwedanî çê nebûba wê heman kiryarên got li ber avê kirin wê li wir jî kirbana ana jî Bakur Rojhilatê Sûrî her roj gefalê dixwin û dibêjin bila pergala wê parastinê tineve dibêjin bila qesedê ji ortê rabe yani dibin hiceta entegrasyon û nizanim çi lê dixwazin ev millet bê pergala parastinê bînin ji bo çi ji bo karibin wan kiryarê xwe pêk bînin kiryarên wan yek xwe tenê dibînin xwe navenda hemir tiştî hesab dikin û ferq û cudahiyê dixin navbera pêkhatiyan mesela ew wextê got yekî ne wek wan be ne xwedî fikrekî tundrew be û bi navê tevgerên wek wan bin cuda be wan digirin wan dûr dixin heger ana kiryarên wan belkî hinek tişt wisa bi rengekî qebe û eşkere pêş neketibin jî li hinek ciya ew ji ber sedemê hînê hêza xwe temam nekirine hîna sazîbûyîna hêza xwe baş pêş nexistine ji ber wê wisa dibin yana hêza xwe ava kiribana dibe got gilhemî de berê ev kiryar kiribana ana gelê Sûrî pir nerehet ji vê rewşê de mesela Sûryan Aşûrî Ermenî Êzîdî Elewî Durzî ev tevne nerazîn yani tihatî tu bi navê şerîetê tu dixwaz vî welatî birêve bibe lê Sûriye ne wisa nasnama Sûriyê cudahî pir tê hene yani çê nabe tu ser şerîeta xwe bi tenê tu vî welatî birêve bibe lê ew ana fê dikin yani giştî astekê gîdî insan nema wêr nasnama xwe bêje Sûriye welatekî yani asta wê dewlemendiya wê cudahiya wê tê zanîn lê ana hatine berî got pirsgirêkên giştî çareser bikin berî got li hevkirinekê navbera pêkhatiya di çê bikin ana dest pêkirine qanûnên desthilatdariya zilam xurt bike pêş dixin qanûnên got îrada jinê bişkîne û heta mafê jinê got bi navê zarokê xwe zarokê biçûk wek kefaleta wan rake ew maf jî dest pê girtine yani ana zarokek biçûk emrî kêm 18 sal bixwaz biçi ciyekî dayîk imze bike qebûl nakin divê bav imze bike yani heta qanûnê wilo derxistin yani ne giştine te qanûna derxin bes qanûnên got çi qeysî jinê tu nebike bê îrade bike wê çî dikin lê qanûna got Sûriye bike demokrat hîna divê bera bimîne ana acele nakin ev hişmendiya wan dide diyar kirin û ev dide diyar kirin bê çi qeysî ew wek kopyekî ji Partiya Be's îcab rengekî hîna rastgir û ne bi demê re ne li gorî demê dewsa got li gorî pêvajoyê li gorî daxwazên şoreşê xwe biguherin xwe pêş bixin hatine dixwazin Sûriye paş divegerînin û ev nêzîkatî wê bi sebeb got pir aloziyên cidî Sûrî di pêş bikevin nabe alîkar ji bo pêşxistina aramiyê di nava Sûriyê de rola Tirkiye di Sûriyê de tê zanîn yani ji 2011 û vir ve xwedê şoreş dest pê kir Tirkiye yekser destê xwe bêt nava hundirê Sûriyê û ev grûpên got xwe bi nav dikirin wek opozisyon an got muarada Sûrî tev kişand baliyê xwe de û bi navê wan mudaxelê hundirê Sûriyê kir heta gişt astekê pir heremên Sûrî jî dagir kirine yani ne tenê mudaxela siyasî û aborî û diplomasî grûpê çekdar xwe girê dayê wan hene herem jî coğrafya Sûrî jî dagir kirine dewleta Tirk giştî astekî got qebûl nake tu guhertin ti gavek di hundirê Sûrî di wer avêtin heta ge ew nebêje erê yani esas xwe kirî wek qeyûmekî li ser Sûrî
yani xokiri ve qeyyume ki ew Sûrî birêve bibe erê ana şerع û grupa xwe Şamê birêve dibin lê pir biryar hene ew nikarin bidin pir biryar hene heta Türk ji wan nebêjin vê bikin ew nikarin bikin û Tirka destê xwavêtî pir mijaran min erin li alî leşkerî de Türk ji wan dibêjin ka leşkerê we û hevser û berpirsiyarên we em ê wan perwerde bikin alî teknîkê de pergala înternet û telefonê xisine dest xwe pergala ewlehiyê xisine dest xwe û aboriya wê jî dest danîne ser û ji xwe hinek coğrafyayê jî xisine dest xwe Tirkiye dixwaze Sûrî bibe wek pergalekî berdewamiya Tirkiyê û heta got gelê Sûrî dixwaze di nava xwe de hinek pirsgirêkê xwe çareser bike ew nahêle ji ber vê dewleta Tirk bi qasî got daxuyaniyan ji bo hundirê Sûrî de hikûmeta Sûrî wexêz daxuyaniyan nade ana mesela Hakan Fidan mana wezîrê karê derveyê Tirkayê li rojane tu bijmêre daxuyaniyên wî heger yekê ji bo hundirê Tirkiyê de di duwa ji bo Sûriyê dide ew wî xuyanê ji bîr kirî got wezîrê karê derveyê Tirkiyeyê û wezîrê karê derveyê Sûrî nema wekî daxuyaniya ji bo Sûrî dide û ev asta mudaxela wê de diyar kirin aliyê din tê zanîn got Tirkiye bi xwe hundirê xwe de ana pêvajoyekê jiyan dike û seroka po înisiyatîvek pêş xist ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd di Bakur de û pirsgirêka Kurd bi Tirkar e û ev înisiyatîv heta radeyekê pêş ket û dewleta Tirk qaşo xwedî xuyanêkirin got ew hestiyar li beramberî vê pêvajoyê û dixwaze ev pêvajo pêşkeve lê tişta binakok çi ye tu çawa wê hestiyarê di nîşandan tu dibêje ez amade me bi Kurdarê pirsgirêka Kurd li Bakur çareser bikim lê heman demê de te qebûl nake pirsgirêka Kurd li Sûrî çareser bibe ev nakokiyeke mezin e heger bi rastî ew dixwaze li Bakur pirsgirêkayê were çareser kirin gereke Bûba Alîkar got gid Sûrî de em Sûrî xwe bixwe me çil hev kir gerek Bûba Alîkar got mitîfaqa xwe bikin nehêle ew îş xerab be lê ana li Bakur û li Tirkiye divê ez çareseriyê dixwazim û mudaxeleyê Sûrî dikin hele çareserî pêş bikevin û pir gav hene me û Şamê li hev dikir ji ber mudaxeleyê Tirka ew tiştana dihatan rawestandin îro hemî hêzên cîhanî tê de hene hêzên koalîsyona navnetewiyanê zêdî heftî dewletê ne û Rûs jî hene û İsraîl jî heye û ji xwe wek tê zanîn bandora Tirka û hebûna wan ew jî tê zanîn û grupên cuda cuda ê got hundirê Sûriyê de her grupa girêdayî hêzekê tev hene û ev rewşa got Sûrî çê dibe ne cudayî ji rewşa gol herêmê jiyan dibe li İsraîl hinek guhertin çêbûn di Libnan de guhertin çê dibin li Iraqê jî guhertin çê dibin û di Siûdiyê de jî hinek guhertin di hundirê wê çê dibin yani şêwazên wê rêvebirinê û sazîbûyîna wê de û têkiliyên wê de û ev guhertinana tev bandorê li hevdû dikin Sûriye jî bandor dibe van guhertinan yani İsraîl îro roj dixwaze ewriya tîcaret ya cîhanî ya got ji Hindistanê tê derbasî ji Hindistan tê Siûdiyê û Siûdiyê tê Urdun ji Urdun tê dir İsraîl û ji İsraîlê dir Qubrus û ji Qubrus diçe Ewropa ana dixwazin wê rê saxlem bikin misoger bikin ji bo ew tişt misoger bibe İsraîl dibêje pêwîstiya me bi ewlehiyê heye ji bo ewlehiyayê temam bibe dibêje pêwîstiya me heyî Sûrî têkev bin kontrolê û Libnan têkev bin kontrolê ji bo Libnan têxin bin kontrolê Hizbullah dixwazin têxin bin kontrolê de Sûrî jî ji xwe rejîm rûxandin û vê rejîman ava dikin vê rejîma nû ve ev hêzên navnetewî îro berjewendiyê xwe diparêzin û dixwazin wê riya xwe misoger bikin qonaxek mayî qonaxa piştî vê qonaxa Qubrusê ye yani riya got îdî ji İsraîl her Qubrus gwê jî temam bikin wê çaxê ev dosya Sûrî tê guhertin îdî dosya Tirkiye dest pê dike ana di pêvajoyê ku hade ye di vê pêvajoyê de
çi biryarên di asta navnetewî derkevin wextê bixwazin ji bo Qobrus, ji bo İsraîl, ji bo Misir, ji bo Urdun, ji bo Siûdiyê, ji bo Tirkiye, ji bo İran, ji bo Iraq biryarkê bidin, heta ji bo Yemen ew neçarin rewşa Sûrî berçav derbas bikin. Ji ber vê ana guhertinên got herêmê diçê dibin, rewşa Sûrî bandor dikin û guhertinê got Sûrî diçê bibin, bandora xwe li ser van dosyayan wê çê bikin. Bakan Fîdan hatina wî Şamê û şandeya gipêre Ermanca wan ev e, yani ser Şamê şertê xwe bidin ferskirin û jêr plansaziya pêşiya xwe bidin diyarkirin. Yani ew dibêjin heger hûn Bakur û Jilatê Sûrî bitifiqin gerek li gorî şertê Tirkav. Şertê xwe datîne ser wan. Ji bo vê pêk bînin ji bo got Bakur û Jilatê Sûrî têxin bin zextê de dalî leşkerî de di riya ragihandinê re jî û di riya tevgerên leşkerî de Bakur û Jilatê Sûrî tehdîd dikin. Dewleta Tirk jî bi şêwazekî şêwazan tehdîdat dike di riya grûpên çekdariyê girêdayî xwe re û yê Şamê jî fêr dikin ji bo ku ew jî çawa me tehdîd bikin. û her du jî van tehdîdat dikin bi rengekî got şerrekî taybet bidin meşandin û bihêlin got em wek Bakur û Jilatê Sûrî şertê wan qebûl bikin. Yani şertê tunekirinê, şertê xwe pergala xwe xerabkirinê yan jî qebûlkirina tiştek ew dixwazin. Tirkiye bi van gefan yani dixwaze Şamê jî fêrî vê bike bêje bisemê gefa li Bakur û Jilatê Sûrî bixwin ji bo Bakur û Jilatê Sûrî şertê me qebûl bike. û hatina wanî Şamê yek ji beşekî vê plansaziyê ye û heta ji wan tê wê hewl bidin got îtîfaqa me û Şamê çênebe. Yani ew dema mudaxeleyê tiştekî kirin gerek dizanibe got plansaziyekî li dijî berjewendiyên gelê Sûrî û dijî hevgirtina gelê Sûrî dikeve dewrê. Ana Bakur û Jilatê Sûrî projeya wê ji 2011 di Meryetê de ye. Ne tiştekî tenê tewrîk em bînin ziman. Pratîk de em ji bo yê dixebitin. Ji 2011 û bi taybet 2014 ew tewriya got hew mexiz pratîkê de sazîbûyina wê çêbû û heta niha berdewam dike. û ev sazîbûyîn vê dinîşandan. Çawa me re karibe bi rengekî nenavendî, bi rengekî civakî, bi îrada civakê xwebrê ve bibe û civak aboriya xwe, parastina xwe, perwerda xwe, tendurustiya xwe, rêxistinbûyîna xwe, pîvanên xwe, hemû tiştê xwe bi xwe bide diyarkirin. Ev pergala got em pêşkêş dikin pergala yekkirina Sûriyeyê. Yani yekkirina Sûrî çawa çê dibe? Di şêwazê vê hene. Şêwazek heye tu bi zorê û bi qewetê bi eskerî û bi istixbaratê tu xelkê bînî cem hevgirê tu wan bînî gel ev tu wan pergalekê hevgirê di bi zorê û pergalek jî heye tu bihê li hezkirin, hevgirtin, hevdû qebûlkirin di nav civakê çê bibe ev civakbûniyek ji xwe Sûrî dibe yek. Lê ana evana dixwazin çi bikin? Dixwazin bi qewetê bi zorê bêjin va yekîtî çêkir. Lê di alîkî din de perçebûnê xistin nav civakê. Mesela di vê demê de çi bû? Alewî dûr xistin. Alewî û Sunnî sorina pirzgirêka wanî berî 1400 salî îro roj zindî kirin. Musilman û Durzî yani Durzî baweriyeke cuda ne Musilmanin. Lê ana çi kirin? Ew birîna got tu Musilmanin ne Musilman tu çi yê ji nûv de zindî kirin. Musilman û Mesîhî, Xristiyan bi ev pirzgirêk bi Suryan û Aşûr û Ermenan re zindî kirin. û pirzgirêka netewî jî. Yani ev netewa Erebe, ev netewa Kurd e, ev netewa nizanim çi ye bi navê netewan dîsa alozî pirzgirêk nava gelê Sûrî dan çêkirin. Ev nêzîkatiyana çi ne? Xwedê tu wisa bike tu wê perçebûnê çê dike Sûrî nabiyek. Yani tu bi qewetê jî bi zorê jî ter bi eskerî jî teva bînî gel hev lê civak jevdû perçe dibe, jevdû dûr dikeve. Dîsa birînên kevin vedgerin. Wek çawa meselen li Şengalê Daeş êrişî êzîdiyan kir, komku jî pêkanîn. Çima? Goh ne Musilmanin. Navên din li wan kirin. Goh ne Musilmanin ji ber vê jinên êzîdî kirin wek cariyên xwe
کرن وک خدمتکاری خو شخور برن وک حتی کرین و فروتن چی کرن همان تش لهرم علویه چی بو لهرم علویه جی ای سال اوه حکومت شامین قاشو چون جنین علوی رواندن حطانا بحزارة جن نخيانه يعني برم كو چكرن جوان اف پرچبونه چید که و چاغه تچا کارو بيجه ملت علوي خود بشكي كتيا سوري بينه تكم كجيب سري ويدانين تفرمام سري ويدانين دفيغو او هفگرتن چيبه پروژان توا ديمقراطيك هذا ام دبين پروژان توا ديمقراطيك پروژان توا ديمقراطيك هم پيكاتين سوري دناوا پرگالك ديمقراطيك ده بهفر جيان بكن پرگالك جواكي بي آوا کرن ايدي اف دبت شكي نناوندي اف دبت تشتكي گه هر کس لو باجار خو لگند خو دبر خو خوب خو هفدو بري ببن او اراده خو تمثيل بكن و جيانا خو بردوام بكن رنا ده آداره يعني خطين گشتيبون و وك هيفيك ده داغ مقاربن للسروي لهفكرنا تشيفكن لدوي بيمانه ده حشت خال هبون ودوان خالاد مجارن سركه هبون يعني ما تقول رژیم چویه سوریه کنوتی آوا کرن گرکم به هفره دستور وی ولاتی بنویسینن ام به هفره حکومت چه بکن ام به هفره پارلمان آوا بکن ام به هفره هلبجارتن آوا بکن ام به هفره پلان سازی که دینن یعنی ولاتی خو مجنوب دا آوا بکن 6 سالی مدبن سیا ظلم کی و دسپوتیزم کی جیان کر گرک ما به هفره اف کارانات هف کربانا دناف ده ما گوختی افتشتانا بین کرن و چاغیش بو سوری توی اما پرگاله که بدن دیار کرن ام جی وقت باکر رجلات سوری بشکی وینه ام جی نه جدانه ایدی ما چل هفکر ام جی لگوری و انتگراسیون دموکراتیک تخم پراتیکه ده لیوان تشتک جوان پیک نانی تشتک پیک نانی نه و هم ادویجن کا آداوی پیک بینن کا بلا قصده خوشو فرمات اخوی آنا درکده بلا قصده بب گریدای ما بلا نزانم يعني او دستي ميغوغ ام بي خود باريزن دبيج كاويجي بدن ما اللي وقت انتقاب نابتنا و برجارة ام فيجي تبرسن يا ام دين تمام هند بيجن هما هندرن وتين وبحثا قصد يتكن بكي كاتا تشيكا بابيتنا جو ازرحت جارانتي كي بقرم يعني ام ملت وين بيجن كا جارانتي ام تشيه انا جارانتي ام تشيه قصد يمت باريزه وك برآوي بسري مدني وك باشور سوري بسري مدني وك هرم يندم بسري مدني باشه تهادي تجمر دبي بلا قصد فرمان اوي وبريار اوي وناون داي ببگريداي شامي باشه مولو كر زاغونا بنگهين يعني دستور اوي ولاتي منا باريزه قانون منا باريزه وكيم باريزه يعني دفي ولاتي ده قانون كي كتبه باريز داتي چكرن فاو وقت چاوا وقت گاوا داویت اینه پیشی تبلی ویتشتی ریوبریا باکر رجلات سوری هناك تشت جو ام قبول بكن ام بيجن تمام ام هناك مجاران كارن گفتگو بكن هنا گاوا با بيجن لي مسوغري كي بدن ما سوزه كي بدن ما و سوزه جنادن حتى گشت استا كي پشتي پیمانا ده آدار هات اويتن پشتي دروجا دانزانا دستوري اعلان کرن دوی دانا زانه ده خالین گو امذکر بون ده پیمانه ده آداره ده بروا جوینه یعنی ایرو امذکر هناك تشت وک ریگزین بنگهین قبول کر بس پشتی دروجا دانازان اعلان کر او دانازان وان ماده قبول ناکه یعنی بروا جوی دیسا من اگر پرزگریک دیسا ما گوت ام ناوا خود چاره سری که بینن باشه هفديتنك تشيبو لشامي دوي هفديتنه ده دي سال هفكرين تشيبو لسر شوازكي جام تشاوا قواتي عسكري بريبازكي بيلنجو انتجراسيونا امتد فكرن بشامير بيك بي قبول جي كرن بدفكي قبول كرن لامزانه كرن بشتري اف كاغتا هم بحث دكن شاندنج فرمانداريا قصديره يعني اموك بيد جمر نهاتي لوك فرمانداريا قصد ام زانن جوان راحت لي اف معناه كو هي يعني هندري تشد ببلابه هندري تشد ببلابه تا پشتي پیمانك چيكر و تا امذكر تو پشتي وي كاغتك دن جدا بشينه او تي چه معنی تي معناه تد بيجي او پیمانا بري از نما خودي درت كبم انا از وي جوان دپرسم از جي شامي دپرسم ديجم يعني قالو هو قيسي هندوري فهم كرنا
مساجن سیاستینه یعنی پشتی گوه بشانده امره لشامیل هفکر اف چی کاغت و جارک نشاندی بتشتکیدن یعنی از نرین سر هندره کاغت نادم لتن از وی بیجم هگر ریزگرتنه کوانج پیمانا گوان امذکر وان پشتی وی بدفکیجی پیمانک دن گوتن و لهفکرن هگر ریزگرتنه جوان گرت بانا کاغتک جدا نتشاندن تو کاغتک جدا بشینه تی معنی تو بیش و پروژه جدا از پیشنهاد دکم باشه و یک نپرس و نبیجه بکی اوتشی بریوی چون و اف وید دیار کرن او جدی نزیکی وان سوزانا بن جدی نزیکی سوز خوان بن یان او بخوا سیاسته که خپاندنی خوازن بدن مشاندن پی دمه درباز کن حتی هزا خو خورد بکن یان جی بلکی وان روجان دو وقت پیمان او کرن براسید خواستن پیک بینن مداخله چی بو و او احتمال جی هي مداخلات طرف دولت ترک چی بو به نهشتیگ او وان گاوا بيجن و بوان بدن قبول کرن کو کاغته که جدا بشینن جبو گو اف ایش ور خرا کرن وان اف هلوسته گو نه جار سریه و هلوسته گو پرچبونه ته خناف جواکه و هلوسته گو خناوند دیتن و هلوسته گو اراده برانبر انکار کرن ادایه داوی پفچونه دایا داوی شر دایا داوی ناکوکینه نتنه يعني از ما بس نه جو باكر رجلات سوريه از نتنه بحساب بردكم تباي سوريا ولويه يعني وقت تو بيج از لبايتخت تابي ولاتي ما واز نونرتي ابي ولاتي تبيدكم وت حر بيكاتيه كي بابي كيلكي وتحر نزكاتيه جداش بيكاتيه دنبك وتختني اساس بقري يوچاغي سالك 2 سال پشتي يعني انا في صالح ملت شد قوت یا ملت گوانا نو هاتنه کاب سکن ام کی صبر بکن بلکی سبه گاف که باش باویجن بلکی سبه ورم گارتن دبا گو پچه که مختیف دنوان پرزگری که ما 6 سالی نه روزه که دوانه يعني دي علي تشكي لقولي منطقه فقط جملات ببينه هنا وقت بري بردوام دكن وهنا ج ريجيما كيفن هين خرابتر نزيك ببن ملت وقت شاو بري شورشكر رابو عصيانه وانا جرابه واب بسبب جوجت سوري ارامي تشينبه يعني حرو درو بالا خو بده قفاد خو ما تهديد كان ما تهديد كان يعني كي كار بتهديدا فرزغريك ولاتك چاره سر بك تكنجي ديتي جو يك بزوره كارب دولاتك اراميه بده تشيكرن بري وانجي بانا غرق بنارن دبي بيواجويا بوهارا غلاند لتونس لليبيا لمصر ليمن حتى بري ويل العراقي معناها ديسا واناجي ملتي خو تهديد ذكرن وبقواتي عسكريه شو مسر ملتي خو ده انجام شي دركت ديسا او ريجيمات رخاندن اف جهاتنا ديس همان تشتي دوباره كن ولو دوام بك و بسبب شر وبفچونه ك نافخوي هندري سوريا زي ما بريا ام بحث قصدي بكن دبي دستور في ولاتي بدستورك ديمقراطيك ودبي جو ولات نناوندي به نناوندي بيبري وبرن ودوی پرگالک دموکراتیک ور آوا کرن ودوی ام به هفره سوزه بدن هف ام گارانتی و مسوگریه بدن هف گوگ ام وان لگوری وان پیوانا نیزیکاتی شف دور بکن و چاغی مجاری لشکری جی دبن بورن چاره سر کرن و چاغی ای لشکری چاوا چه دبن دوی هرمه ده هزی قصد هزی پارستنا و هرمه بن لی دکارن به فرمانداریا گشتی یا وی ولاتیف بینگریدان دریا چره دریا امبیجن هزا بشه ارتشا سوری یا علی روجلات يعني بناوه كي وك تشي بيجن فيلق دو بيجن يعني وك بشكي ارتشي لي فرمانداريا يد سويده به دريا وي بشي ارتشي بشامي فتكليه ده لي دروجانه بري برنا خو و اداره خو و فينانسازي خو روجانه ده طرفي فرمانداريا بري برن يعني ببه هزكي وهرمي باريزه و اولهيا وي باريزه خدي لي دركبه لي وجنافندا شامي ويجنا نجدابه اللي فقط ام تشتي دبينن ني طوان نوساي او دبن نافي تدي او دوجن غرك نافندي بحمتشت او دبن في نافي ده ناخوازن تشتك غريداي هرمي بمينن سالا بيشامه وك في سالا درباسوي نزيكاتيه جير بكن ولا سوري و الوزيان مستر جامبك يعني حطانا اگر ملت سوري برزغريك ده نخسي جبر وك مغوت بيچكي صبر دكل بندي فرصتك بده ليه ولو ناب
وسا نابه سینورکی سبرا ملت جی هیه يعني لبرآوه جي لباشور سوري لباكور سوري روجلات سوري وحتى الشامي ده يعني خزايك سوري هي خزايك وي هي وتایبەتمەندیە وێ هەنە پێویستە ساڵا 2026 ده vêt berçav derbas bikin gerek bêgo dem were derbaskirin nûnerên hemû pêkhatiyên Sûrî û nûnerên hemû heremên Sûrî li hevdûr hûnên û ji bo Sûriya nû bi hevdûr mûnaqeşe bikin yadin doza Kurd heye doza Kurd di Sûrî de çawa were çareserkirin yani eger ana em hertûn behsa pirzgirêka giştiya Sûriyê dikin em behsa demokratîkirina Sûriyê dikin bila wilo fêm nekin wek têvê qey doza Kurd nakeve rojevê yan jî pêre derbas dibe na doza Kurd jî dozekî serekeyî di Sûrî de lê em çi dibêjin çareserkirina pirzgirêka Kurd di Kurd derbas dibe Sûriyek demokratîk jî derbas dibe divê Sûriyek demokratîk were avakirin lê Sûriya demokratîk wexta çê bibe şert û mercê sereke ew got doza Kurd jî bi rêbazekî bi edalet were qebûlkirin were çareserkirin we veya jî diriya diyalogê re diriya itîfaqar bêkirin binerin me li Bakur Rojhilatê Sûrî di şande çêkirin şandeyek bi navê rêvebiriyê û giştî Bakur Rojhilatê Sûrî û beşê xwe him îdarî him leşkerî lê şandeyek din jî heyî taybet ji bo mûnaqeşekirina doza Kurd e heta niha hîna ji bo çareserkirina pirzgirêka Kurd hevdîtinek pêk nanîne tevî got şandeya me ji wan daxwaz jî kir lê bersiva wê jî nedane di 2026 de divê bibe sala çareserkirina pirzgirêka Kurd û sala avakirina Sûriyeke demokratîk di pirzgirêka me pirzgirêkeke dîrokî ye û dijminên me û ên dagirkerên ser Kurdistanê herdem itîfaqa wan ev ê çawa Kurda tune bikin tevî got encamên tekoşînê 5 salîn de bi rasî gavek mezin hat avêtin Kurda xwe ji rewşa tunebûnê derxist ketî rewşeke êdî hebûna Kurd tê qebûlkirin di asta cîhanî de doza Kurd bûyî dozeke di asta cîhanî tê naskirin lê beramberî vê giring e em Kurd jî giraniyê bidin itîfaqa xwe yekîtiya xwe itîfaq û yekîtiya me dibe got nerînê me cuda bin dibe got hêzê me cuda bin dibe got pir çavdêriyên me ji bo pir mijaran ne wek hev bin lê ev nayê maniyê got min itîfaqa xwe nekin yek ji bo hebûna xwe misoger bikin ji bo pirzgirêkê xwe bi van dagirkeran re bi van dewletan re em çareser bikin ev jî diriya çirê diriya pêşxistina itîfaqa netewî ya Kurd